Temen nişanên xwe diyar dike. Birînên şer wan hêdî kiriye lê biryardariya wan kêm nebûye. Roja duşemiyê komek xaziyên şerê cîhanê yê duyemîn bi armanca dîtin û bîr anînê hatin Omaha Beachê. Di nava wan da sê xaziyên ku beşdarî operasyona bi navê D-Day ku 6 Hezîrana 1944 da dest pê kiribû jî hebûn. Russell Pickett di wê demê da di alaya 116 da leşkerek 19 salî bû. Bi agiravêjek li ser milê wî di gemiya dahatinê de nêzîkî perava Omaha Beach dibû. Xelkê me peravên wan bi wî şeklî yê ku wan texmîn dikir bombebaran nekiribûn. Bi wê jî hinek cê ji bo xweveşartinê hebûn. Em mîna werdekan rûniştin û daketin peravê. Ez nikarbûm rabim ser piyan ji ber ku ez tirsiyam ku fîşekek me bihingêve. Gemiya me berî çend kîlometran ku me bigihîne ser erdê bi êrişekê hat parçekirin. Min çavê xwe vekir ku ez li ser qamê dirêj kirime û lingê min nava avê da ye. Lingê min tev nedigeriya. Bu vê jî bi rastî ez nizanim bi çi awayî ez ketibûm vê rewşê. Zêdetirê 4000 leşkerên îtifaqê di operasyona D-Day de jiyana xwe ji dest dan. Tê texmîn kirin ku hejmara wendayên Almanan di navbera 4 û 9,000 da ye. Russell Pickett ji aliyê botekî hat rizgarkirin. Ji bilî min 4 birîndarên din jî hatin azadkirin. Milê yekî ji wan leşkeran hatibû perçekirin. û berî giheştina gemiyê jiyana xwe ji dest da. û dema ez giheştim İngiltereyê ez dikaribûm ku bimeşim. Hûn jî baş dizanin ez li ser lingê xwe yê rastê diliviyam. Her wiha ez bi heman gemiya ku ez bir bûm cardî vegerandim. Ez 6 rojan şûn da bi kincên xwe yên leşkerî vegeriyam, ez heta bajarê Saint-Lô li gel wan mam. Almana ez li Saint-Lô girtim û dîsa ez vegerandim İngiltereyê. Wê demê bu 21 roj piştra ez careke din vegeriyam. Ew rojên dawiyê yên îlûnê bûn. Li bajarokê Brêsta ya li Normandiyê desteser kirim. Ev du roj berê teslîmkirina Almana û ketina bajarokê Brest bû. Li wê dûrê wan ez li ser darbestekê birim ama ez nikarbûm vegerim. Pickett di Hezîrana 1945 da hat şandinê Tennessee'yê. Mala wî lê gelek hevalên wî yên leşker tucaran ve negeriyan malên xwe. Dixwazim bawer bikin yan jî na. Ez hewl didim ku hinekî xwe ji fikrandinê dûr bixim. Ji ber ku ew bîrhatina hemû hevalên min yên ku hatine kuştin û divê goristanê da hatine veşartin. Her wisa hûn dikarin bifikirin. û her wiha bi rastî ez nizanim çawa behsa hestên xwe bikim. Ez dilxweşim ku li verim, ev dê bibe geşta min ya dawiyê. İsal nêzîkî 35 gaziyên Amerîkî yên operasyona D-Dayê çûn Normandiyayê. Di gel bi dehan gaziyên hevalên xwe yên din ji Britanya, Kanada û ji çend welatên din jî. Her yek salveger derbas dibe hejmara gaziyên ku dijîn mixabin kêm dibe. û bi çûyîna wan dinê jî çavkaniyên yekemîn yên li ser van perava şer kirine wenda dike. Bu yerên ecêb û sosret yên 75 sal berê ku encama şer guhert, dîrok bi xwe jî guhert.